هجمارek pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê serdana kampa Dareşekranê kirin. Hatina pêşmerge dilê penaberan xweş kir û hêvî kirin ku di zûtirîn dem de rêkeftineke siyasî hebe da ku pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Wê çêbê inşallah wê binêye, wê çê derbas bin inşallah wê nesirin wir. Birayê havin, mawj bira. Akî wê carekî binêye. Di nav kampa Dareşekranê de malbat hene ku bêhtirî endamekî wan tevlî refên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bûne. Ji ber ku gotina wan baweriyeke waya pir mezin bi vê hêzê heye. Tê zarokê min di dor navwandinin. Zariya apê malbata min gelek navwandinin. Xortê me aîla min jî. Wan şand wan kêf û reza xwe hatin. Berî me hatin Kurdistanê. Tewîîn ketin pêşmerge ji me vekirin gova em bûnê pêşmerge me jî karê xwe kir û em hatin ji bo em alî kar bi wan re. Ev bûye nêzî 4 salan ku hêzên leşkerên roj an got pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê hatine damezrandin. Lê heyan ha wan beşdarî di tiş şerekî de li Rojavayê Kurdistanê nekiriye. اختيار نيف مدى هنا عمر مازن هنا عسكرا سوري بازداي كنا نيف مدى هجر املا ما نبا ام دربازي روجافا ببن هاجلك ادفج قراي وام هيفيج برادر خوي وديت كان بهلن امشي وكوا راجنا سلاح كيفن ململي هفدودا ام في ولاتي رزقار بكن نهاني زيك ويا امنو هارن اوروبا تشيناب يعني برازيل شكي قال لك شاشه ومبريار دايا نوزل فرمينم الصبر اخو بدم حتى اسكاريبم وان شاء الله يعني امي درباس بن هاتنا پêşmergeyên Rojava ji bo kampa Dareşekranê bi mebes da beşdariyê di bernameya dualî de bû ku li ser ekranê Rûdawê tê weşandin. û wê behsa beşdariyên xortên Rojavayê Kurdistanê bike. Gelo ew bêhtir dixwazin tevlî pêşmerga bibin yan jî derkevin ji derve û penaber bibin. Pêşmerge û penaberên Rojavayê Kurdistanê bi dîtina hev kêf xweş in. Lê ew dibêjin ku ew kêf şikestî û kêm e. Ji ber bigotina wan gereke hevdû li Rojavayê Kurdistanê dîtibane. Penaber vegerabane ser malê xwe û pêşmerge jî erkê berevaniyê ber Rojavayê Kurdistanê de kiribane. Rengîn şer û Rûdaw kampa Dareşekranê.